Şehîd Welîd û Şehîd Hisên. Tabiî ev şehîdê he şehîdê serhildana 12 Adarê ne. Serhildana 12 Adarê li cem me rojekî dîrokî ye, rojekî muqeddis e. Bi xwîna va şehîda, bi xwîna va pekrawana, va xortên şehîd bî 12 Adarê milletê me û qediya me giha astên herî bilind. Yani bi xwîna va şehîda Ew hacizê tirsê jî hat rakirin, miletê me bi tevayî derket cada û kolana, fedekarî mezin kirin. Xwîna va şehîda bî cem me simbola azadiyê. Bi xwîna va şehîda heqîqet me karî em di hemî ciha de û di hemî dera de qediya xwe em tedawil bikin. Ji ber werê em wek îro rojek pîroz çardehê Adarê roja dayikbûna Berzaniyê Nemir e. Berzaniyê Nemir taban em tevavî zanin. Berzaniyê Nemir Berzaniyê Nemir dîroka miletê Kurd e. Bavê netewa miletê Kurd e. Yanî şopandina xebata wî bi sedê sala ye. Netîca vê vê xebata Berzanî û rêbaza Berzanî xebata wî û naskirina wî şir'eyetek dewlî dinya dê haslandin. Yanî cemî'ê dinyayê eqlîmiyen, dewliyen wextê paya dibe, wextê dansandinê dike diçê li Hewlêrê dirûnê û li Hewlêrê guh dide biryarê. Biryar îro cihê Hewlêra Kurd û Kurdistanê ye. Û carek dî em serxweşiyê ji malbatê her du şehîdên xwe dixwazin, şehîd namirê. Bijî Kurd û bijî Kurdistan û spas hewa hemî ji.